Li herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê tu rojeke derbas nabe bê ku binpêkirin û teqîn û kuştin neyên tomarkirin ku herî dawî li gundê Meydankê yê navçeya Şera grûpên çekdar û ereban darên gund birîn û siruşta gund têk birin. Jêderên xwecehî dane zanîn ku çekdaran darên daristana bendava Meydankê birîn bê ku rêgirî li wan werin kirin. Gundê Meydankê yek ji gundê Gişt û Gûzarê ye, bi bendava xwe navdar e. Lê ji dema çekdar derbas bûne her dem darên wî gundî têne birîn û şewtandin. Her wiha roja Duşemê esrê teqînek bihêz li navenda Efrînê rûda û kuştî û birîndar ketin. Jêderek egehdar ji Efrînê ji Rêbas News re da zanîn, teqînek li nêzîkî geraca kevn ya di navbera filkeya Kawa û Seraya de rûda û di encamê de Wekû encama destpêkî heft kuştî û 40 birîndar ketine. Lê heta niha nasnameya gelek ji qurbaniyan nehatiye naskirin. Li aliyekî din çekdarên ser bi PYD'ê ve êrîşek li herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê li dijî Tirkiye û grûpên çekdar encam da. Li gor şopandina Rêbaz News çekdarên bi navê Hêzên Rêzgarkirina Efrînê êrîşek li dijî bargehên Tirkiye û grûpên çekdar yên li gundê Xezawî yê navçeya Şêrawa encam dan û di encama wê êrîşê de leşkerên Tirkiye û grûpên çekdar hatin armanckirin û kuştî û birîndar jî ketin. Ji dema kontrolkirina Tirkiye û grûpên çekdar yên bi ser ve ji Efrînê re û welatiyên Kurd û siruşt û samanên wê rastî dizî û talankirinê û desteserkirina mal û milkên wan û sepandina bacan û şewtandina daran û şer û pevçûn û teqînan tên û heta niha tu rêgirî ji wan re nehatiye danîn û êş û azarên gelê Kurd berdewam in.